Di rewşekê de ku Komara Îslamî ya Îranê vê dawiyê pêşniyara gotûbêja nerasterast bi Amerîkayê re kiribû, Serokomarê Amerîkayê gotûbêja navbeynkariyê red kir û got ku ew wisa hizir dikin ku Tehran amade ye rasterast gotûbêjê bike. Rayedarên fermî yên Komara Îslamî heta niha bertek li hember gotinên Trump nîşan nedane, lê balyozê berê yê Îranê li Iraq û Efxanistanê eşkere kir ku Trump daxwaza têkbirina hemû saziyan kiriye. Yên piştî şoreşa 1957an li Îranê saziya Saziya Velayet El-Fekîh jî di nav de hatin avakirin. Xamineyî di dubendiya teslîmbûna bi muzakereya rasterast an têkçûna di êrîşa leşkerî ya rasterast de, ji aliyê din ve redkirina pêşniyara muzakereyê bi navbijekariya Komara Îslamî ji aliyê Trump û bêdengiya Tehranê. Aşkerekirina dîzempratîka operasyona têkbirina navendên navokî yên Îranê di artêşa Amerîkayê de. Êrîşa firokeyên bombekirî yên Amerîkayê yê B-2 bo ser çeperên Hûsiyan. Dero te re dibêjim ku dîwar bîze. Gelo Xamineyî lêçûnên danûstandinên rasterast bi Trump re qebûl dike? Ez difikirim ku ji bo me çêtir e ku em rasterast danûstandinan bikin. Wan dixwest ku navbeynkaran bikar bînin, lê ez bawer nakim ku ew êdî rêyek rast e. Gotinên sereke yên Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li bara hewlên vê dawiyê yên Komara Îslamî ya Îranê ji bo lidarxistina danûstandinên nerasterast li dawiya maratona nivîsandina nameyan di navbera Washington û Tehranê de ku di encamê de îradeya Komara Îslamî ya Îranê ji muzakireyên bi navê muzakireyên nerasterast encam da, heya ku dijayetiya dubare ya Xamineyî li hember muzakere û rêkeftinên bi rêveberiya bejayî ya Trump re derneket. کردن عاقلانه نیست هوشمندانه نیست شرافتمندانه نیست. Guhdarî bike nivîsaye, ne bi rûmet e. Piştî van gotinan, di rewşekê de ku ji ber veguhestina alavên leşkerî yên pêşketî yên Amerîkayê bo navçeyên dorpêçkirî û Komara Îslamî ya Îranê teng bû, Tehranê bi sê mercan razî bû ku danûstandin nerasterast be û wek Eraqçî got, nehênî bimîne û tenê tenê bi bernameya navokî ya leşkerî ya Tehranê re sînordar be. Trump bi vê giraniya taybet li dijî her sê mercan derket. Nameyan ji bîr bikin. Ez difikirim ku ew dixwazin danûstandinek rasterast bikin. Wisa dixuye ku vî amaje bi soza Tehranê bi rêya navbeynkaran kiriye ku eger danûstandinên nerasterast bigihin saleke qebûl kirine, wê demê Tehran amade ye bikeve danûstandinên rasterast. Lê Trump ava pakî ji jan ser destên Komara Îslamî. Dibe ku girîngtirîn sedema dijberiya Trump ji danûstandinên nerasterast û nepenî, ezmûna derbasbûyî ya Rojavayiyan li gel Xamineyî rêberê Komara Îslamî ya Îranê be ku di 13 salên derbasbûyî de çendin caran yek hîle bikar aniye. Danûstandinên veşartî vê îmkanê dide Xamineyî. Piştî danûstandina dem bikire û dema ku kerê wî ji pîre derbas be, ev yeswa ji peymana pişt perdê bidize. Çend caran heman komê fireh danî serê Biden. Ji aliyekî din ve, danûstandinên nerasterast tiştekî dide Xamineyî ku van rojan ji bo wî zêr tê hesibandin. Wek sedem. Ajansa Navnetewî ya Enerjiya Atomê vê dawiyê piştrast kiriye ku Komara Îslamî bi têra swe uranyuma zengînkirî ji bo çêkirina şeş bombeyên navokî heye û Elî Larîcanî, şêwirmendê rêberê Komara Îslamî ya Îranê, heftiya derbasbûyî gef li Îranê swarî bû ku tevî fetwaya Xamineyî dibe ku Tehran bombeya etomî çêbike. Di vê rewşê de û bi berçavgirtina bidawîhatina xala rojbûnê ya bername di destpêka payîza bê de, xuya ye Trump ne amade ye dema ku Tehran dizane Trump tenê bernameya navokî ya leşkerî ya Xamineyî naxwaze. Sê roj berê balyozê berê yê Komara Îslamî li Iraq û Efxanistanê li ser televîzyona Komara Îslamî ya Îranê daxwazên Trump bi awayekî zelal eşkere kiribû. Tişta ku ji me dixwazin destwerdana herêmê ne. Di warê berevanî û fuzeyan de divê pereyê ve bigihêje 200 kîlometre cezayê fan divê hemû saziyên piştî şoreşê hatin avakirin. Wê bigire û berhev bike. Di serê pirsgirêkê de, Velayetê Fekîh ragihand ku Kazimî Kumî yê Amerîkî daxwaza rawestana li ser hêza pasdarên şoreşê kiriye ku destpêka vê yekê hersa alîgirên hikûmetê li Îranê xistiye ta ve astê ku rojnameya Cawan roja şemiyê. Endamekî Supaya Pasdaran gotinên vê dawiyê yên Trump wek hovane bi nav kir û nivîsî ku ew dixwaze bi zorê danûstandinên rasterast li ser Komara Îslamî bike. Rojnameya Kayhan a girêdayî Şamîneyê jî di kuncika sohbetê de gef xwar. Di van rojan de Donald Trump ji bo tolhildana Swîna Kasim Silêmanî, fermandarê berê yê Hêza Quds a Supaya Pasdaran tê kuştin. Tevî daxuyaniyên bi hers di medyaya hikûmetê de, heta nîvroya roja Şemiyê ti berpirsekî fermî yê Komara Îslamî bertek nîşanî gotinên Trump neda. Wisa dixuye ku ev dizanin aliyê din erêkirina danûstandin û rêkeftina bi Trump re çi ye. Dema ku hesabê bikarhênerê Kesra Spî li ser tora civakî. Bi belavkirina vîdeoya êrîşa ser Hûsiyan, X ji zarê serokê Amerîkî ragihand ku milîsên Şîe yên ku Îran piştgiriya wan dike li Yemenê nema dikarin keştiyên Amerîkî binav bikin. Dema ku wezîrê ragihandin, çand û turîzmê yê hikûmeta Yemenê li ser tora civakî ya X ragihand. Di vê êrîşê de 70 fermandarên operasyonên meydanî û pisporên feyleke pasdaran hatin kuştin. Ajansa Nûçeyan a Tasnîm a ser bi Sipahê Pasdarên Înkilaba Îslamî ev nûçe derewand. Ji hêla din ve li CNN ê ji zarê berpirsên berevaniya Amerîkayê ve daxuyanî da ku ev operasyon ji aliyê balafirên bombebarkirî yên Amerîkî yê B-2 ve li baregeheke leşkerî ya hevbeş bi Brîtanya re hate kirin. Wan li Girava Diego Garcia ya li Okyanûsa Hindî kir. Heman şervanên ku hat ragihandin ji bo êrişeke muhtemela li ser Îranê hatine veguhestin wir. Di heman demê de General Petraeus, fermandarê berê yê Fermandeya Navendî ya Amerîkayê, di hevpeyvîneke taybet de li gel Iran International eşkere kir ku ji bilî navendên navokî, navendên berevaniya mûşekî yên Îranê jî dibin armanca êrişa muhtemela Amerîkayê. Dema ku ez fermandarê Fermandeya Navendî ya Artêşa Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bûm, min bi swê plana têkbirina bernameya navokî ya Îranê çêkir. Ew pirsgirêk bi tevahî gelemperî ye. Her wiha ji raya giştî re hat ragihandin ku me ev operasyon carekê di nava axa Amerîkayê de pêk anî. Ji xeynî Washingtonê, Îsraîl jî xwedî îradeyeke xurt e ku êrişeke nêzîk li ser Îranê bike. Malpera Axios a Amerîkî ragihand, Netanyahu dê di demek nêzîk de biçe Washingtonê û bi Trump re li ser Îranê gotûbêj bike. Lê ev daxwaza êrişa leşkerî ya li dijî Komara Îslamî ya Îranê tenê bi Netanyahu û rastgirên radîkal ên kabîneya wî re sînordar nîne, yan jî wî serokwezîrê berê Lîpîd û siyasetmedarên nerm ên wî welatî vê dawiyê gotine ku Îsraîl dê bi Amerîka yan bêyî Amerîkayê êrişî navendên navokî yên Îranê bike. Niha di bin vê zexta giran de Trump top avêt qada Xamineyî. Bi banga muzakereyên rasterast, pêşnûmeya ku Xamineyî nikare qebûl bike, bêdengiya rayedarên fermî ên Komara Îslamî nîşan dide. Ev dizanin ku redkirina vê pêşnûmeyê tê wateya tijekirina tanka gazê, balafirên Îsraîlî û Amerîkî, lê ji aliyê din ve qebûlkirina danûstandineke rasterast û lihevkirineke muhtemel vekeve. Xatirek xwestina Komara Îslamî ya bombeyên atomî, hêzên vekalet û mûşekên menzîl dûr û navîn. Çawa ku Trump xwest bi eşkereyî li ber çavê hemû cîhanê teslîm bibe. Şert û mercên ku dê Xamineyî bibe şêrekî bi dîran, niha divê em bibînin ku kîjan nîvê van duyan dê têkçûnê qebûl bikin.